Bînerên xweştevî silav. Xêratin bi bernameka nû ya Radyo Dengê Amerîka bi navê Huner û Hollywood. Ez Herêz Xendan im û li vê bernameyê ku di hefteyê carekê hête weşandin dê bi hewa behsî çendîn hunermendên Amerîkî keyn. Hêvîdar im dilê hewe bît û hêvîdar im hîn hemû hefteyê bibine mêvanêt bernameyê me. Ev rojî me bi hewa çendîn stranbêj û akteriyêt amade kirîn. Di dest pê bikeyn digel stranbêj Jennifer Lopez. Ev e Jennifer Lopez digel zarokên xwe li hotêleka New York City. Pa ev e kî ye ku piştî çendekê li dîf wan derdikevît? Li dîf govara People ev e dezgirekê nû ye yê Jennifer. Belê, tenê piştî çar heyva ku Jennifer li hewserê xwe Marc Anthony cuda bûy, wê niha ekî dî yê naskirî. Navê wî Casper Smart ku li konsêrtên wê digel wê dansê diket li ser şanoyê. Pa berî çend sala jî dîsan ew dezgira Chris Judd bû ku wî jî her ev kare dikirî. Belê Casper her wisa karê akteriyê kirî di nav filmê Honey Two û Step Up Three dî û her wisa li xelekeka bernameyê Glee. Jêderekî her wisa gote govara People ku Jennifer û Casper eve çend heftiye demeke gelek xweş digel yek diborînin. Akterên filmê Breaking Dawn yê amade bûn bo cara êkê weşandina vî filmî. Di sehkeynê ka cilûbergê wê çawa bû? Hemî akterên filmê Breaking Dawn ku pişka çarê ye ya filmên Twilight li Los Angeles amade bûn bo cara êkê weşandina vî filmî. Di sehkeynê cilûbergên wan yê çawa bûn? Kristen Stewart kirasekê şîn yê bi pûlek kiribûyê ku ji aliyê Jay Mendel hatibû çêkirin. Robert Pattinson bi qatekê gewr yê Gucci digel boyinbaxeka zirav ya reş hate ser mehfîra reş û hevkarê wî Billy Burke boyinbaxeka dî hilbijartibû. Taylor Lautner bi cilûbergên Alexander McQueen amade bû. Belê Kellen Lutz bi girnijîna xwe çendîn piştevanên xwe keyfxweş kirin di qatekê reş de û Jackson Rathbone cilûbergên sor hilbijartibûn. Da çîne devkiçka, Nikki Reed bi kirasekê kesk yê yek milî karê xwe kiribû û Ashley Greene bi kirasekê sor digel lêvêt sor karê xwe kiribû bo vê rojê. Û li dîmahiyê jî hindek peyamên Kurd li Hollywood. Ekter Michelle Williams ragihand ku bo rolê Marilyn Monroe wê pêtivî bi dermanên ser û çava û cilûberga û her wisa girankirina kêşa leşê xwe bû. Stranbêja mûsîka rock Pink ya temen 33 salî gote malperê E! Online ew gelek hez li rolê xwe diket wek dayikekê. Wê got min hind zarok divên heta bişêm tîmeka basketbalê pê çêkem. Û her wisa akterê fîlmê Titanic Leonardo DiCaprio bi roja dayikbûna xwe digel çendîn kiçêt modelên Victoria's Secret û hevalên xwe kom bû li New York City. Leonardo bû temen 37 salî. Bînerên xweştevî, silav kang heta nuke digel me man bi bernama yekê ya huner û Hollywood. Hêvîdar im heftiya bê cî bê nevdef me, heta wî demî her şad û bextewer bin.